Ev der firoşgeheke kel û melên malan e li bazirgeha Girkêlegê. Diyardeya balkêş ew e ku xwestekeke zêde ji aliyê şêniyên deverê ve li ser kirîna amûrên malan ên kevn e. Ev yek ji sedema êrîşên dijwar yên firokên Tirkiyeyê li ser herêmên Kurdên Sûriyeyê, wêrankirina piraniya binesaziyên elektrîk û sûtemenî û enerjiyê. Piştî vê êrîşa li Tirka li Rojavayê Kurdistanê em belişîna sopê dara luksa û wisa cê sêlya wanekê em belişîna em dev ji erda xwe naqerin. Çeşm warê em teqsîr nakin em ê guhdarên welatê xwe bin înşala û em tişt hemû ji wan nekêre em hê vegeran heya em ê berê em dev ji erda xwe naqerin em bi ser erda xwe dimênin. Li milekî dîtir rêjeyek ji şêniyên deverê ber bikaranîna amûrên enerjiya tavê ve diçin û ji xwe re peyda dikin. Lê Rêveberiya Xweser cîbicîkirina projeyên berdêl weke danîna panêlên tavê û aşên bayê ji çareseriya van aloziyan gelek zehmet dibîne. Her wiha çaksazkirina binesaziya Swêdiyê di demeke nêzîk de ne gengaz e. Mixabin yanî herêma Bakurê Sûrî hemû dorpêç kirî ye. Ne ev perçana ne di alanê Rêveberiya Xweser de hene, ne di zikê Sûrî de hene û belkî jî ev welatê nêzîkî Rêveberiya Xweser jî lê nîne. Ji ber wilo yanî hem aliyê teklîfayînî malî gelekî bilind e, a dinê yanî derbaskirina van perça gelek zehmet e û ne erêkirin li cem kesekî heye bihêlin ev perçana derbas bin. Herêmê Rêveberiya Xweser. Hêjayî gotinê ye ku qutkirina elektrîkê bandoreke mezin li ser neyînîna avê jî li tevahiya bajaran kiriye û şaredarî hewl didin ku di rêya danîna motoran li ser bîran û gerandina sîtêlên avê li malan arîşeyê kêm bikin. Di rewşa awarte de em me di muwelda çar bîr dişoxlandin û bi sihirîcê me milet diqedand. Kêmayî ketinê de me pênc muweldê harata jî feelandin. Dikarê bêjê nîvê bajar bi av dibe bes niha lejna belediyata muweldeke sê bîra bi şoxlênê dê me em gelkî spasiya wê dikin. Ez dibêjim belkî serê sedê not mişkila me hil bibe. Di rewşa zehmet ya heyî de şêniyên deverê bi hêviya rewşeke aram û aştiyane ne, bê êrîş û wêrankirin bi şêweyek asayî jiyana xwe berdewam bikin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê.